Fermandarê Hêzên Sûriyeya Demokratîk General Mezlûm Ebdê di hevpeyvînekê de li gel Dengê Amerîka beriya niha ameje bi rola dewletên Erebî û helwesta wan li rawestandina êrîşên Tirkiyê kir. Bang li welatên Erebî bi taybetî Misr kir ku destwerdanê bikin û helwesteke cidî ji bo şermezarkirina êrîşên Tirkiyê nîşan bidin. Li aliyekî din partiyên Erebî yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê dibînin ku rola welatên Erebî di çareserkirina krîza Sûriyê de bi giştî lawaz e. Cîgerê Sekreterê Giştî yê Partiya Parêzkaran a Demokratîk Ekrem El Mehşûş ji Dengê Emerîka re dibêje, Divê welatên Erebî fişarê li rejîma Sûriyê bikin da ku bi rêveberiya xweser re bigihêje çareseriyê. Ne'mel min ixwanna eydan el-wuquf. Em hêvî dikin ku birayên me yên Ereb nakokiyan bidine aliyekî û bi cidî li kêleka me bisekinin. Divê helwestên nakok yên serok û rejîmên Erebî nemînin û berjewendiya gel berçav bigirin. Em weke gelê Sûriyê pêdiviya me bi her alîkariyekê heye û destpêkê jî em lomê li birayên xwe yên Ereb dikin. Li aliyekî din, li gorî Rêveberiya Xweser, diviyabû welatên Ereb ji bo berjewendiya gelê Sûrî destwerdanê bikira. Lê ev yek pêk nehat û bû sedem ku krîza Sûriyê dirêj bibe û aliyên herêmî destwerdanê di xaka Sûriyê de bikin. Berdevkê Rêveberiya Xweser Luqman Ehmê dibêje ku niha rewşa Sûrî aloz e. Kurd jî beşeke ji Sûriyê ne. Lewma ji welatên Ereb tê xwestin ku bi gelê Sûriyê re hevgirtî bin. Yanî daxwazê me ku bên derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bin wek ku dewletên biyanî derbas dibin, yê Ewropî derbas dibin, yên Ustralya derbas dibi çiqêsî dûrî me ye. Dewletên Erebî derdora me ne gerek derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bibin. Hem pêşketinê di hundirê wê de çêbûne bibînin, netewên ku wek hevdû jiyan dikin, bi mafê wek hev jiyan dikin bibînin. Tê zanîn ku welatên Ereb ti peywendiyên fermî li gel Rêveberiya Xweser nekirine. Karbidestên Rêveberiya Xweser berdewam tekez dikin ku ew beşek ji Sûriyê ne û cudabûnê napejirînin û ji bo diyaloga bi her aliyekî re vekirîne. Hêjaya bibîrxistinê ye ku di 12 Mijdara 2011 de piştî heşt mehan ji aloziyê. Ji Komkara Erebî hat dûrxistin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.